Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Eger Xwedê hez kedin ev rûke de dê behsê zikata fitrê kem. Ka çi bê te dan bo zikata fitrê? Ji ber ku em yê nêzîkî dîmahê ka heyva Remezana pîroz bîn. Ku ev zikata hinê wa fitrê wacib e ser her kesekî musulman. Ku divêtin zikata fitrê bo bê te dan. Ji ber hindê ev mewzuê henê belav bûy ka ya çi bê te dan. Pare yan jî xwarin. Û keşkî ji wan ya dirist e. Ku çi guman tê de nîne divêtin em wê bikeyî neva ku sahabiyet pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem kirî. Ji ber ku ew nêzîktirîn kes bûn bo pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Da sehkeyînê ka ewana çi daye, xwarin yan jî pare. Wekî Ebî Seîdê Xudrî Xwedê Teala ji razî bîtin bêjin serdemê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem me saek ji xwarinê da. Yan ku me çar mist me wê xwarinê da ev ku me dixwar. Xwarina wana çi bû? Bêjîtin me çar mist ji keşka dan. Û her wesa me çar mist ji cehîd dan. Û me çar mist ji xurmê dan. Yan jî me çar mist mêwîjat dan. Ewana çi dixwarin? Ev e xwarinê wana bûn. Ceh û her wesa keşk û mêwîj û xurme eva henê dixwar û eva henê jî ser xelkî belav dikir û da xelkî. Bo kê? Bo feqîr û hejara. Ha wisa zikata fitrê dida. Yanî serdemê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ew qîtê wan ewê wana dixwar ew tate dan. Û tev rûke de em dê çi keyn dîsa em jî dê wî qîtî deyn evê ku em dixwîn. Qîtê nûkî em dixwîn çi ye? Nav xelkî de ya belav û xwarina wan a rojane birince çi guman tê de nîne. Vêca divêtin tu evî birincê hinê bide feqîr û hejara da ku îstîfade jê bête kirin û bixwin. Em û em bêjînê bila pare bête dan eva hinê jî dîsa divêtin me delîl hebîtin. Belê pa sahabiyê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem yê dibêjin me ew qîtê daye vê ku me dixwarin. Bi car ser te jî pêdivî ye tu qîtî bidey û tu wî xwarinê bidey eva ku tu dixwî. Ku ew birincî tu dixwî di malê de tu dê wî birincî dey. Ku ka çi şêwazê birincî ye tu dixwî tu dê wî şêwazê birincî jî derkê û dê feqîra û eva hinê ya dirist e. Ema nisbet para boçî xel bêjtin em dê para deyn. Ji ber ku li ser wan ale sas ya bi zehmet e ku birincî bikirin yan jî birincî bînin belav kin û çêkin û ser xelkî belav kin nexêr. Bo her kesekî ku te divêtin bideyê wekî zana dibêjin nêzîkî du kîlo nîva tu dê hazir kê û dê dê û çi zehmet tê de nîne. Û çi guman tê de nîne eva hinê ya dirist e. Ema wekî ya diyar ev ê ku dibêjin pare dirist e ku ala esas teqlîda mezhebê Ebû Henîfeyê dikin Xwedê Teala rehmê pê de bibedin. Ema Îmamê Şafî rehmeta Xwedê lê bîtin û hemî mezhebê dî dibêjin çina bîtin pare bête dan. Ya dirist ev henê ku em dîfkeftiyê pêxemberî bîn sallallahu aleyhi ve sellem û wê bikin ya ku sahabiyet wî kirî ku em qîtî bideyîn û eva henê ya baştir û ya çêtir e û eva henê ya dirist e. Welhamdulillahî Rabbil Alemin.